Di şerê hêzên Kurd û çekdarên DAIŞ'ê de şervanên jin ên Kurd roleke mezin dibînin. Şervanên Yekîneyên Parastina Jinê YPJ dibêjin ku ew qet ji çekdarên DAIŞ'ê natirsin, ji ber ku ew berevaniyê di ber xak û xelkê xwe de dikin. Di nava hêzên YPJ'ê de jinên nîşangir hene. Ew di heyama sê mehan de li ser nîşangiriyê tên rahênankirin û paşê ew li ser xêzên pêş yên eniyên şer li hember çekdarên DAIŞ'ê cihê xwe digirin. Ana destpêkê asta min vê derê wek êtmenciyek li vê derê me. Perwerde suîqastê zaten min berê dîtiye. Wisa perwerdek min bi xwe dîtiye ez bûme suîqatçî wek êtmenciyekî ku karibe perwerde bide. Hatina me vê derê jî hindek hevalê YPJ cebha hatine. Ev hevalê YPJ hemû cebha hatine. Hatine yanî vê derê perwerde yê suîqastê bibînin yanî mijarê qernasê. Her zaten rolê qernasê di şer de pir girîng e, rolekî xwe pir girîng e. Zaten perwerde me sê meh e. Hundirî van sê mehan de perwerde hemû tê dayîn. Him qernas e, him zagros e, him şiyar e, him yanî her cureyên sîlaha qernasê. Qernas bi xwe tenê hindek sîlahên din hene ew jî tu dikarî pê suîqast bikî yanî ji dervî qernasê ne. Şervanên jin perwerdeya karînên bedenî, displîna leşkerî û çawaniya bikaranîna çekan dibînin û paşê cihê xwe weke nîşangir di çeperên şer û xêzên berevaniyê de digirin. Ewel şî weqet endamet li quwet li YPJ. Dema ez destpêkê tevlî YPJ'ê bûm min bihîst ku nîşangir roleke wî ya mezin û kesayetiyeke wî ya taybet heye. Heya di eniya şer de jî pêgeheke wî heye. Nîşangir dikare hejmarek mezin ji DAIŞ'iyan bikuje. Her wiha ji bo ku em zarok, pîr û jinên xwe biparêzin ku bê guneh têne kuştin. Nîşangirên hêzên YPJ'ê çekên cor bi cor yên nîşangiriyê di çeperê şer de bi kar tînin û roleke mezin li hember çekdarên DAIŞ'ê dibînin. Yanî destpêka min beksima min min perda qirnasî dît. Zehmetê min herî kişand yekemîn dorbîn bû. Yanî ya herî esasî Dorbîn zaten dema dorbîn nizanbê te nizanê qirna te nizanê sîleh jî. Ya herî girîng ya herî nav qirna ser dorbîn min piştî zehmetî wisa kişand. Mesela milê matematîkê wisa min zehmetî pir kişand ya milê mejî de zû ew kirin min min kişand. Ema dîsa jî niha ez hezkirina min daha daha gav bi gav qirnasê bêhtir dibe. Gav gav yani çiqas zehmetî bikişênim ji min re baştir e. Gavekî pir mezin ji bo qirnasê tavêjim û bikaribim demê pêş ez qirnasê xwe hezkirina xwe ew zehmetiyê xwe min kişandî bikişênim hezkirina dorbînê û qirnasê yanî. Kurdan ji berê ve gotina şêr şêr e, çi jin çi mêr e. Ev keçên Kurd jî li pişt van çekan dixwazin vê gotina bav û kalên xwe li ser erdê bi cî bînin. Hisên Omer, Rûdaw.